Li parêzgeha Duhok salûyan dest bi wergirtina genimê cotyaran kiriye û 3 salo zêdebarî çendîn gorapanên wergirtina genimî hene. Lê cotyar ji bo pirêvebirina Sirayê daxwaza planeka baş dikin û dibêjin ji ber qerebalixî û hebûna vê Sirayê gelek cotyaran genimê xwe heya niha nediriye û tirsa agirberbûnê jê tê kirin. فلاح فقيرة پاره و 2 سال 3 سال پاره و نادن کروا سایقا نین بدنه ده درهم بروکا و دنینه ما فلاح فقيري چبکی لازم حکومت آریکاریب که هندک پاره و سکی و صرف که پاره و بدی و بدنا سایقا جی بدنا سایق دراسی و بدنا مصرفات دراسی و خدا نعردی راستی سراغا گلکا چی بی مدوید عنی بچکی دست وکی هبت سالی و بچکی زیکا خالی کن چکو گلک گنم هیچ ماینه نداری ماینه پی و فلاحش آگیری ترسن عنی تعبا یا ساله که دا بلاش نچتن آگیرک چتک بر بتی دەمبەردا ژی ڕێڤەبەریya سالوویا فەیدیê şûfêr û cotyaran bi kêmtir xemt zane û dibêje. Parêzgeha Duhok şiyanên wergirtina 296,000 tanên genimî heye û salûya me rojane dikare nêzî 100 trombêlên genimî werbigire. وەک پلانەر وزارەتا چاندنا هەرێما کوردستانê ku ew rêjê pêşbînkirin bû parêzgeha Duhokê 329,000 tan bûn demê gihiştê wizareta çandina herêmê gihiştê wizareta çandinê Bexda herosa wizareta bazirganî Iraqê razamendî hate kirin ku rêja 10 salê bête kuştin yêdî dê te wergirtin em yani em şên bêjin 209 heta 296,000 tan dêne wergirtin ji 329,000 tan. Ji sercemê saylû û gorapanan ku saylûya feydiyê dikare 30,000 tanan wergirît û ya şêxan jî 6,000 tan û ya zaxo jî 15,000 tan û bingehê rovya jî dikare. Nêzî 6,000 tanên genimî lê gorapanan wergirît. Zêdebarî çendîn gorapanan jî lê 10 sedê ya berhemê cotyaran jî naye wergirtin. Mezin dibêjin heta nîva destî reş nebî tama devî xweş nabît. Lê cotyarên beremînana genimî dibêjin zorbeya werzê salê nîva destê me ya reş e. Lê hena mepareyê parsal wernegirtiye bizanîn ke aya nîva vî destê reş tama wî çend ya xweş e. Ebdusamet Rêkanî, NRT, Duhok.